Aşekê kurdewarî û bi destên xomalî hatiye diristkirin. Bi hindê tehîneka xomalî ya kurdewarî berhem bîndin. Ev aşe li ser rîbarê Xabîr li devera Dukerê li nahiya Batîfa hatiye diristkirin ku bi şêwazê aşên kevnên kurdewarî taybet yên devera Amêdiyê yên ku li ser avê kar dikin hatiye diristkirin. Cûwa rûya ava rû têt ava ku paqij e. Me nigî din buriyê me dana ser av tête kotelê. Kotelê tête xwarê û oşê me şûl dike bi avê. Berê bin de hemî gav av lê det. Tehîna me hemî gav ya sar e naso jî ne ya serî ne ya kerhebê de sojî. Tehîna dilê xwe tête hêran. Xwedê tama tehîna me gelek ferq e ji tehîna oşê kerhebê. Gelek cewazî xwe yê heye. Tehîna me ya bi nav û deng bî ku kunciya menteqê ye. Kuncî hemî ya menteqê ye. Kuncî ya Horîkê ye ya Layê Amêdiyê ye ya Nehle ye. Kuncî ya ecnebî ne tê îne kuncî ya menteqê bît. Heke em nake ne tehîn. Tehîna vî aşî tameka xweş û cewaz ya hey. Lew ji hemî aliyan qesta bi destveînana tehîna Babê Elî Amêdî dikin. Wek Babê Elî diyar kitin ji ber ku kunciyên xwe malî bi kar dîntin û bi aşê avê têne diristkirin lew bi kirên zor yên heyne. Xwedê teqrîben tehîna me nîne, tehîna me namîne. Temî ku çît bo me teqa gulya gele çît bo tîfê çît bo me teqa gondo çît çîta Duhukê çîta hemî ado çîta Tirko çîta hemî ado çît çîta Masîfê çîta Hebrênê çîta Silêmaniyê û tehîn jî ya giran e tehîn geleka giran e nûka tehîn ya giran tehîn me wîne xwarê kunca sala geleka erzan e kunciya munasib e lazim e tehînê bîne xwarê ala me bê şûle bê meaş e bê mûçe ye tehîn lazim e piçek kurdî Misarekê bîne xwarê çavê dî reqabe çi filan nîne bêne ser tehîn tehîn geleka giran e me tehîn Xwedê erzantir e xwe tehîn me kî 8000 e me beynû ke me da bi deha me kî heşt. Çi ferqê ne oş oş e oşê ovê ye ovê têrîn û teban ava me ya bi quweta ava me hemî ava bi quweta ya paqij e wekî dî kotalê heşt mître bilind e du mître û nîv wê fireh e wa binê wê jî heme hemî ku av lê de tazî ye çi ferqa vêrê û omîdiyê va kirime çi edê bît nîn oş oş e ovê ye çi ferqê ne oş ovê hemî wekî êk e belê bes mî deverê kuncî kuncî lazim e menteqê bît kuncî ew dilê nekin kuncî xwe malî lazim e hemî lê kin hemî belê xwe malî nebît em lê nakin. Bi kir jî kunciya xumalî û aşê avê bi jêderê tama xweş a tehînê dibînin. Lewma qesta bi destveînana vê tehînê dikin. Em xwe kunciya xumalî em bi xwe dikerîn. Bi xwe û hevalê xwe em pêk ve em tîne vê dirkê em bi xwe çêdikin dife bi elî. Aşê wî jî aşê avê ye ne yê karebê ye. Ferqa vê du kerê an omîdiyê nî her av e. Û aş tehîneke dereceyî jî têtin ne ya ku. Û ez bi xwe dibînim çend min îne vê dirkê tehîna wî geleka xweş e yanî bi xwe û bi hevala û em çêdikin li vê dirkê me gelek yanî bo me ya xweş e yanî. Bi riya paldana avê ev aşe kar dikitin û ber dizivritin û kunciya têrit û tehîneka bi tam berhem diîntin ku rojane 500 ta 600 kîloyên tehînê berhem diîntin û Gehînte destê bikiran. Re'at Omer, Kursat News, Nahiya Batîfa.